Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş gudarên hêra hêja îro 11 Sibatê 2025 sêşem li Brukselê saet 8 li Amedê 10 gudarên hêja em ê nûçeyên serê saetê pêşkêş bikin. Ayten Dêrsim, Armanca me ya dawî azadiya Rêbertî û statuya Kurdistanê ye. Endama Koordînasyona Paşkê Ayten Dêrsim derbarê pêşketinên dawî de ji ANF'ê re axivî. Dêrsim di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Tekoşîna bi rûmet ya gelê me ya 26 salan li Îmraliyê tekoşîna tevgera me û gelê me gelekî nirxên giranbiha bi dest xistin. Bêguman ev destkeftî girîng in lê têrê nakin. Armanca me ya esasî azadiya fîzîkî ya Rêberê me û statuya Kurdistanê ye. Ayten Dêrsim got, Heqîqet nîşaneya yekparebûna heqîqeta Rêbertî ye û ji sînoran derbas bûye. Ji bo vê jî em hevrê dost û gel azadiya Rêbertî azadiya xwe dibînin. Weke tevgera jinê ya Kurd em tevgereke Rêbertî ne. Ji bo ku jin bigihêjin cewherê xwe divê xwe di nava fikir, felsefe û îdeolojiya Rêbertî de hîn kûrtir bikin. Eger jin Rêbertî hebûneke dibînin divê xwe di aliyê îdeolojîk de xurttir bikin. Ayten Dêrsim herî dawî got, Paradîgmaya Rêbertî sîstema demokratîk, xeta azadiya jinê û civaka ekolojîk îfade dike. Divê ev yek ji aliyê fikrî, pênase û zanistî ve bê fêhmkirin û bicîanîn. Bi vî rengê em dikarin dewletên dagirker bê bandor bikin. Heta ku azadiya fîzîkî ya Rêberê me pêk were, heta ku statuya Kurd ava bibe wê tekoşîna me dewam bike. YJKE, Ji bo azadiyê werin tevlî mîtînga Strasbourgê bibin. Yekitiya Jinên Kurd a Elmanya, YJKE, ji bo 26emîn salvegera komploya navneteweyî ya 15 Sibatê daxuyanî da. YJK'ê di daxuyanê xwe de wiha dibêje, 26 sal in di pergala Îmraliyê de tecrîdek mezin tê ferzkirin. Rêber Apo li hemberî van kiryaran serê xwe netewand û bi fikr û felsefeya xwe tecrîd şikand. Konfederalîzma Demokratîk îro ne tenê ji bo Kurdistanê, ji bo gelên bindest re bûye hêvî. Felsefeya Jin Jiyan Azadî mînakeke vê ye. YJK'ê di dawiyê de bal kişand ser van xalan. Tekoşîna Rêbertiya me û gelê me xurttir bûye û tecrîd şikandiye. Di vê serdemê de Rêber Apo li Kurdistan û Rojhilata Navîn bûye kilîda aştî û çareseriya pirsgirêkan. Yek ji pirsgirêkên bingehîn pirsgirêka Kurd e. Divê em destê Rêber Apo xurt bikin. Ji bo vê jî em bang li her kesî, Kurd, Kurdistanê, Tirkiye û dostên gelê Kurd dikin ku tevlî meş û mîtînga 15 Sibatê ya li Strasbourgê bibin. Meşa dirêj li Nancyê didome. Meşa dirêj ya 26 rojan di roja 21ê de li Nancyê didome. Meşvanên ku gihîştin qada Avenue de l'Europa ji aliyê Kurdistaniyan ve hatin pêşwazîkirin. Meşvanên meşvan û girseya gel li vir govend gerandin û heta bi qada Place Simon meşiyan û daxuyanî dan. Li vir banga tevlîbûna meş û mîtînga mezin a 15 Sibatê ya li Strasbourgê kirin û gotin, Em gelek nêzî encamê bûne. Di qonaxa duyemîn a pêngavê de em ê encamê bi dest bixin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Panzdehê Sibatê wê bibe mîlad. Em ê bi vê coşê coşê wê di panzdehê Sibatê de li Strasbourgê dîroka azadiyê binivîsînin. Em her kesî vedixwînin himbêzkirina azadiyê. Di roja 22 yan de îro meş li bajarê Metz yê Fransayê didome. Nezahat Dogan, Ji bo bersivê ji pirsa çi diqewime peyda bike me xwest biçin Îmraliyê. Rojnamevan Nezahat Dogan û Dicle Müftüoğlu ji bo biçin Îmraliyê, rojnamevan Dîren Yurtsever jî bi riya e-mailê ji bo karibe xwe bigihînin Rêber Apo serî li Wezareta Edaletê dan. Nezahat Dogan derbarê serlêdanê de ji ANF'ê re axivî û got, Ji cotmehê û vir ve li ser pêvajoya çareseriyê tê axaftin. Me jî xwest ji bo bersivê ji pirsa gelo çi diqewime hevpeyvînê bi muxatabê esasî yê meseleyê Rêber Apo re bikin. Ji bo vê jî me serî li Wezareta Edaletê da. Ji me re gotin ji bo pêvajoya serlêdanê bi lez Bê pêkanîn em ê hewl bidin. Ev nêzîkatî nêzîkatiya erênî em matmayî hiştin. Piştî serdanê rayedarên wezaretê ji bo serlêdanê numereyek şopandinê dan me. Lê heta niha bersivek ji me re nehatiye dayîn. Dibêjin em serlêdana we dinirxînin. Nezahat Dogan herî dawî wiha got, Me fêm kir ku gelek kesên din jî ji bo çûyîna Îmraliyê serlêdan kirine. Di pêvajoya çareseriya salên 2013 û 15an de piştgiriya civakî di ser rêya rêjeya 60% re bû. Lê meclîs nehat bikaranîn, aliyê xwe yê rêxistina civakî yê gel kêm bû. MHP û CHP jî li dijî pêvajoyê bûn. Lê di vê pêvajoyê de em jî serlêdanên fêm dikin ku zemînê hevdîtinê ava bûye. Eger zemîn hebe wê gelek rojnamevan bixwazin ku biçin Îmraliyê û hevpeyvînê bi Rêber Apo re bikin. Aba. Tirkiye bi rengekî hiqûqî nêzî mafê hêviyê nabe. Nûnerê Amedê yê Weqfa Mafê Mirovan a Tirkiyê TÎHV parêzer Murat Aba li ser mafê hêviyê ji ANF'ê re axivî. Aba got, li Tirkiyê mafê hêviyê nayê bikaranîn. Komîteya Wezîran piştî deh salan di Îlona 2024 an de salek dem da desthilatdariya Tirk. Çar meh derbas bûne lê hîna nirxandinik nîne. Mafê hêviyê bêyî cudahiyê divê ji bo her kesî bê bicîanîn. Konseya Ewropa li gel ku vê rewşa li Tirkiyê dibîne jî sererastkirinekê nake û timî demê dide Tirkiyê. Li gorî Peymana Mafê Mirovan a Ewropa Tirkiye mecbûr e di qanûnên xwe de guhertinê bike. Tirkiye naxwaze gavan bavêje. Em hiqûqnas jî dibêjin ev yek nabe, divê mafê hêviyê hebe. Parêzer Murat Aba herî dawî got, Desthilatdariya AKP'ê hewl dide mafê hêviyê weke amûreke zextê bikar bîne. Mixabin pêkanîneke Yekîtiya Ewropayê jî li ser Tirkiyê nîne. Ji bo vê jî Tirkiye gavan naavêje. Divê rûspî, rêxistinên civakî û hiqûqnas mafê hêviyê di rojevê de bihêlin. Ev maf mafekî gerdûnî ye, mafekî însanî ye. Divê mirov dubare bikin ku ev meseleyeke civakî ye û pêwîst e were dayîn. Ji bo Rêber Apo banga beşdarbûna meşa Awusturyayê hat kirin. Kurdistaniyên li Awusturya û dostên wan di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî wê di 15 Sibatê de li Viyanayê meş û mîtîngê bikin. Hate diyarkirin ku ji gelek bajaran wesayît hatine amadekirin û wê gel ji bo meşa li paytexta Awusturya Viyanê bibin. Li ser navê Civaka Azad, Meclîsa Jinê ya Awusturya û Meclîsa Gelê Kurd banga meşa ji bo azadiya Rêber Apo kirin. Hevserokê Civaka Azad Ahmet Zîrek diyar kir ku divê 15 Sibatê ku jê re dibêjin Roja Reş bibe rojeke çareserî û ronahiyê. Em ê weke Kurd û Kurdistanî û dostên gelê Kurd bi meş û mîtîngê destekê bidin Rêber Apo û destê wî xurt bikin. Meclîsa Jinê ya Avesta û Meclîsa Gelê Kurd jî bi daxuyaniyekê bang li hemû Kurdistanî dostên wan kir ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dakevin qadan. 115 kesan ji bo Rêber Apo ji Konseya Ewropayê re nameyek hevpar şandin. Bi nêzîkbûna salvegera komploya navneteweyî ya 15 Sibatê kampanyaya ji bo azadiya Rêber Apo hatiye destpêkirin belavtir dibe. Li Elmanya 115 kesên ku ji akademîsyen, nivîskar, ressam û hiqûqnasan pêk tên, ji Serokê Komîteya Wezîran a Konseya Ewropa Xavier Bettel re nameyek hevpar nivîsandin. Di nameyê de biryarên DMME û Komîteya Wezîran ên têkildarî bikaranîna mafê hêviyê hatin bibîrxistin û wiha hate gotin, Têkildarî berdana Birêz Ocalan divê êdî Komîteya Wezîran pêngavên şênber bavêje. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.